Berî 11 meha pîşesaziya Duhokê ya kevin hate rakirin û bo cihekê dî hate veguhastin. Lê ta niha 29 pîşekaran cihên xwe bernedayne. Ew dibêjin em nehatîne qerebûkirin û mawê 11 mehane em bêkarîn û me pare nîne cihê nî bi xwe ava keyn. Ev e ji bilî ku bi wastekarî parçezevî hatîne dabeşkirin û xedir li me hatiye kirin. Dikanê me 30 defteran e û şnîka pênc şeş defterê jî bet me li daxiliyê tu aday. Ha? Şnîka dê qit'eka qit'eka raporî û şnî 50 mîter. Piş me'reza li serî û şnî kolongekê de. Ha, wê dibît me heqê wê de. Arê, neka pênc tu wergirtin, neka çarê tu wergirtin, neka sê tu wergirtin. Ser esasê hindê ka çend te wasta heye. Ba min çi wasta nîne. 50 mître da min heke min jî wasta heba çi ba 500 mître da dabû. Were dikana min ez şûlê xwe tê de bikim yê mirtah şnîka qit'eka erdî bide te min here ava ke qeyrane ka pare. Ez nîka biçim çi dikanê ava kem. Ew parê min hingê li vê dikanê dayîn da nîveka zirka pê êd, nîveka zirka dirist da pê êd. Ka nîne ew pare hemîş kîsê min çû, ev e 40 sala ez şûlke me yê belaş çû. Xwedê qebîl naket. Dije me erdekê berfireh dê bide te me û tewîzê jî bide te me. Ev e 11 heyve em ê di betal. 11 heyve heke vê gavê du heyva nedene mûçekê nedene wan va mesûla dê çi kin? Dê dê dinyayê xira kin. Ev e 11 heyve em di betal û etal. Pîşekarek jî dibêjît cihê min yê karî 105 defterên dolarî pêt hatin, lê niha min parçe zeviyek wergirtiye bi defterekê jî naçît. Ev gerra cihenê min ev li pişt me derdikevîtin. 500 metre di erdî min êteyn cihê û mewqe dilê sînaî min ê hey. Berî vê gavê, berî sohbeta sînaî Xwedê 105 defterê dane min min daye. Ew av qit'eyê daye min bi Xwedê vê gavê kesê bi defterekê jî nevêtin. Qit'eyekê daye min yê di nav memela de. Berê wî 12 metre, 43 metre yê kîr e. Yanî qesîseyeka daye min, çi tiştê dî nedaye min. Eşî gotê qit'a te li Keyaro bî te min ji te tevere min qit'eyekê li Evrîkê daye te. Û Xwedê qebîl nake vî tiştî. Hevdem bajêrvaniya Duhokê jî li dor vî babetî dibêjît, Ji ber ku jimara pîşekaran ya zor bûye lewma em neşiyayne edaletê cêbecê keyn. Lê ev kesê di mayîne li wêrê bûyîne rêgir ku ev proje cêbecê bibîtin û ev çende jî metirsiya ser heye çunku barê darayî him hemî zan ku neyê cêgîr e. Ne şert e ku ev îtîraza we bibîte egerê hindê ku ev proje zor gîro bibîtin. Ev kesê tenê hemiya me cerda we kirî û hemiya jî qerebûyê xwe yê welgirtîn. Lê em danpêdanê pindê dikin ku ev qerebûye wek hev nebîne. Çunku wextê tu tê şûlekê wisa yê mezin dikey û tu qerebûyeka wisa berfireh dikey pizaran kesa tu dê çawa şê edaletê tetbîq bikey ku hemî tiştî yek bin. Li destpêka ev sale pîşesaziya kevin ya trombêla li Duhokê bo du cihên dîtir hate veguhastin, lê ji wî demî were pîşekarên Duhokê çendîn xirvebûnên nerazîbûnê encam dayne û dibêjin xedil me hatiye kirin. Û ta niha jî 29 pîşekaran cihên xwe yên kevin çûl nekirîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.